Dem baş guhdarên hêja yên Podcast Kurdî, ez Perîxan Kaya bi bernamekê nû dîsa bi we re me. Di vê bernama xwe de ez li Sêrtê me û herama Perwarî. Li vê derê koçer jiyan dikin. Em jî îro hatine ketine nav jiyana wan a. Ka koçertî çi ye û kîjan demsalê tên vê derê, heta kîjan mehê li vir disekinin, zehmetiyê dikişînin çi ne, em ê îro di bernama xwe de van mijara bi we re parve bikin. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Yadê tu dikarî qala mesela hûn çi zehmetiya dikişînin wekî jinekî? Erê xwe dem zehmet bînî. Mesela çi zehmetî? Zehmet em çi bêyê, em pêz doşî, em seyid girî û em sîrgar çinî, em panîrê xwe çêdikî, em ava xwe çêdikî. Zehmet e. Em du ca pêz doşîn. Ma ne zehmet e welê. Kuçeya berê ji xweş bî lê niho kuçeya niho mehlî me bêya wê piçikê dûr e. Lê an û ya berê ji jiya an û jiya niho xweştir e. Çi ferq hebû? Çi ferq heye? Wala ya berê tu zanî dîsa zehmet bî. Lê ya niho mezletê em tu îşê welê zehmet nakî. Hema piçikê bêya me dûr e. Peki dema tu diçî bêriyê tê tu karê vê derê jî dikî? E, ez tê nanê xwe dipêje, xwarina xwe çêdike, şîva zarokê xwe li digê, panîrê xwe vêca dîsa çêdike. Em cihê xwe datinê em razî. Ha ev îşê me. Xwe pîşiya me bavê me bapîrê me kalikê me ev îşekî ye. Lê belê niho rehettir e, niho ji berê rehet bû. Berê zehmetî çi bû niha zehmetî Berê kon bî ev kona de bî zivistana, havîna, payîza, bihara her demê em kona de bî. Lê bêje niho mesela xelkê me ji xwe re xanî kiriye, me ji xwe re erd kiriye. Em vêca em hin mînî deştê em hin tê zûzana. Hema heta saxezê ke hegez miri çû. Heta saxezê koçeyê ke hegez miri ola çû. Eve 40 sal e ku me nav kuçene. Vê derê hûnik e, xweş e, em jî tomatêzan, xiyaran, bîberan, gozan em têne dene wan panîr hildidin. Bê pere em pervarê distênin, vê derê em deyîş dikin. Dibê aşkuçi xweş e, be kîloa tomatêzan em dişirin 10 milyonan, em têne 400 dene wan panîr. Kuçelê Batuyan in, yê Kiçan in, yê Dawdiyan in, em nê kuçela digerin, alikan in. Em nê kuçela digerin, em deyîş dikin, eşyayê xwe dene wan, panîrê wan dibe diçin. Koçerî zehmet e. Gundewarî jî zehmet e. Melime em ev insanên vê derê 12 heyva li heywan ve girêdayî ne. Tebîetê wan ser heywan e, xwêkirina heywan e. Bivê nevê hina insan yanî nufîsa qerebalix. Yanî jiyanek ne xweş e. Gora berê gora niha şertên îro mesela bes em koçer kêfa xwe pê tînîn hewagê xweş avê paqij derfetên berfireh saetikê vê de em li salîgeha deştê nadîn. Derfet hebiya mov zivistanê ji bo me belkî kêfa me xweş biye çunkî wargehê me yin, warê baw û kalê me yin. Ji 400 sala zêdetir e. Çemê Kanê erdê Şili de yê Konfederasyona Şili de. 4-5 eşîrê girêdayî vê axê hene. Vê dê heta biçe hudûdê Şilit xilas bibe. Tabii ki çend sala bêxweyî man. Niha xweyîtiya ji teref xweya erdê ve tê kirin. Heyva pênca em tên. Carna heyva deha serê heyva deha em diçin. Yani 4-5 heyva em dimînin vê dê. Ew tu niha destê te de giya heye ew çi ye? Ew siya ye. Siya ye hûn çi dikin? Dem bû li paqij dike ev yûr dike û em dikine paniyê xwe ber. Hûn ji ku derê dînin wî ya? Em ji bo çiyayên hetîn, çiya Herekolê. Hûn derdikevin çiyayê Herekolê û wana kom dikin? E, em kom dikî û tînî li mal paqij dikî û hûr dikî û çê dikî. Hûn her sal vê tiştê dikin? E, em hengî sal vê îşî dikin. Hûn dixine nav pênîr? E. Pênîr çê dikin pişa? Em pênîr çê dikin, dikî sêr û em ji hiltînî û em dixwin. Li navçeya Perwerê ya Sêrtê, bêrîvanên ku her roj şeveqê zû berê xwe didin zozanê Çemê Karê, jinên ku bi salanê bêrîvantiyê dikin, debara xwe bi çêkirina penêr, sewalkariyê dikin, qala xwe û bêrîvantiyê kirin. Min ew guhdar kirin û çayeke wan vexwar. Wan jî bi rûkenî qala xwe û jiyana xwe kirin. Heta bernameke din bimînin xêrê xweşiyê de dem baş. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.